احنا طبعا شكلنا غرفة عمليات عسكرية اطلق عليها بركان الفرات. Me odaka operasyonên leşkerî ava kir di bin navê Burkan el Furat ji bo şer bikin li dijî DAIŞ û alîgirên wê. Gotina ku DAIŞ dibêje wê YPK û YPJ derbasî gundê Ereb bibin û zilmê bigihînin welatiyên Ereb ev tişta rastiya wê tune ye. Tenê hêzên derbasî gundê Ereb bibin ew lîwa şoreşgerên Reqa ne. اخي احنا لا يعني ما بدنا نرجع ونكرر اخطاء الماضي 60 70 فصيل وما استطاع الصمود. Û ji bo şaşiyên berê dubare nebin ku bêhtirî 70 tûge hebû û nikarîbû li dijî DAIŞ şer bike. Ji ber wê jî em rê nadin tu hêzên leşkerî ava bibin ji bilî lîwa şoreşgerên Reqa. Hevrêzî di navbera me û artêşa azad de heye ta parêzgeha Dêrezorê û di pêşeroja nêzik de wê odaka operasyonên leşkerî ava bibe gundewarê Heleb yê bakur ta parêzgeha Dêrezorê tê de cihê xwe bigire. Banga me ji bo ew kesên ku alîkariya DAIŞ dikin, em dibêjin kesê ku destê xwe bi xwîna welatiyên Sûriyê nebûye deriyê lêborîn û tobê vekiriye, lê ew kesên ku komkujî bi derheqê gelê Sûriyê kiriye dibe ew were kuştin. Em dibêjin piştî şerê DAIŞ û rêzgarkirina hemû deverên di bin destê wê de, em ê berê xwe bidin Humus ji bo şerê rejîmê bikin û rejîm û DAIŞ her du yek in. باقي المحافظات.